Em xêrhatina we dikin dingê jin û jiyanê. Em gelekî kêfxweş in û em dixwazin sala niha em bikevnê de sala sê bernamecê ser jinê bêhtir bin û bi kêfî û xweşî bin û em tim serketî bin û gelekî em kêfxweş in vê hatina we û her bijî ji we re û dingê jin û jiyanê û bijî dingê jin û jiyanê û bijî û bijî û bijî. Ser xêrê bê radyoya jinê ew sala dua bû înşallah ya siya jî ya xilas bê û em dixwazin jin bi ser bikevê û mafê zêde bibê û jin çiqa jin çik bê jin bi ser dikevê û jêhatî û şatêr û înşallah mafê jinê bi ser kevê û jin jiyana azadî û jin jiyana azadî û 100 carî ser xêrê bê û qenata radyoyê û qenata jinê û rehme li dê û bavê û ser çava hat. Sala duaya înşallah bi xêr û selamet keveya siya da kul û derdê jinê televizyona radyoya jinê ve derkeve her sal bi xêr û xweşî bê. Elhamdulillah em keyfxweş dibîn ji vê radyoya jinê du salê me temam bibin kevê sala siya da em gelekî pê keyfxweş in jin jiyana azadî. Em gelekî bi kêfxweş in û va du salê qedihan kete sala sê de û em gelekî pê kêfxweş in û em dixwazin dengê jinê bigihê hemû mafî bigihê hemû derî û em gelekî bi mafê jinê kêfxweş in ku daîmen her tiştî bidine jinê û bêjin werê xuyakirin bi hemû mafê xwe bi hemû ewayê xwe em gelekî kêfxweş in vê hatina we ku daîmen hûn mafê jinê hazir in ser hemû tiştî û daxwaziya me daîmen heye ku ev tişt daîmen werê xuyakirin jinê re لأنه jin ew jî demeke pêş de gelekî xwe da xuyakirin ser zilmê ser hemû tiştî mafê jinê gelekî ji me re ev da xuyaye ku hûn daîmen bidine pêş. Jin jiyana her bêjî her bêjî her bêjî jinê re her bêjî jinê re. Dengê jin û jiyanê wê sala duê kevê sala sê de em dixwazin dengê jin û jiyanê bigihê her derî ji vê dê heta çiyayê Qereçox û her derî em dixwazin beramcê zêdetir bin ê seqafî ê îctîmaî çi qat tiştê zêdetir hebin çêtir e ji me re em dixwazin dengê me bigihê her derî.